سەرۆک وەزیرە عێراقی حەیدەر العەبادی di îro şemiyê de dengê xwe li Bexdayê da bۆ yekem hilbijartin piştî serkeftina hikûmeta Iraqê li ser Daişê. Piştî çend hefteyan ji hilmetên fermî yên hilbijartinê. El-Abadî rastî beramberiyeke zor bûye ji aliyên hin partiyên siyasî yên nêzîkî Îranê. وەکو تێزانین گۆ داعش di sala 2014 de sêrbê xaka Iraqê dagir kiribû û bi êrişên xwekujî û karên terorî êrişî xelkê sivîl dikirin û bengehê hikûmetê bi taybetî li Bexdayê û bajarên din yê Iraqê. Derfedeka serekeye bo Iraqiyan da pêşaroja xwe diyar bikin. Wez daxwaz dikin beşdariyeka zor divan hilbijartinan da bikin. Ewlehî li her cihekê heye. Propagandeş hene. Lê zêdegavî bi ser ewlehiyê nehatîne kirin. El-Abadî bi piştevaniya hevpeymaniya navnetewî bi serpereştiya Amerîka karîbûn Daeş têk bibin di meha kanûnê de got piraniya xaka Iraqê ji destê wan rizgar kiribûn.